Xwezayê de tu tişt ji bo xwe najî. Çem û rûbar nikarin avên xwe vexwin. Dar û ber nikarin fêkiyên xwe bixwin. Roj ne ji bo xwe germ dike. Hêv ne ji bo xwe dibiriqe. Kulîlk ne ji bo xwe bîn dide. Ax ne ji bo xwe diwelide. Ba ne ji bo xwe tê. Ewr ji baranên xwe şil nabin. Di makezagona xwezayê de benda yekemîn ev e, Her tişt ji bo hev dijîn. Ji bo hev jînkirin zagona xwezayê ye. Ev feraset di dewrên berê de di meriyetê de bû. Tevahiyê dianî ziman. Cewhera wê ev du hevok bûn. Ez dema bibin em dibim ez. Ez ji bo ku ez im, tu tu yî.